Dosya em dorê de derbarê pirtûk û wêjeyê edebiyatê de yê. Pêşî em ê xêzerromanekê û nivîskarê wê amadekarê wê bo bidin naskirin. Amadekarê wê şervanekî internasyonalîst ê Fransî ye. Demekê li ba şervanên Kurd ê YPG û YPJ li dijî Daişê şer kiriye. Piştre vegeriyeyê welatê xwe û ji bona girêdana têkoşîna şervanên Kurd û hevalên xwe re ji bo wê armanca wan bi gelê Fransî wî şerê wan wî têkoşîna wanî bêhempa bi gelê Fransî bide naskirin, xêzerromanek çêkirî. André Hebert yek jî internasyonalîstên Fransiyê ku tevlî hêzên YPG li dijî Daişê şer kiriye. Gava ku reqetê rizgarkirin û li Fransayê vedigere şervanên YPG jê re dibêjin tenê rastiyê ji xelkê Fransayê re bibêje. Ev piştgirî wê besî me be. Ji bo ku vê rastiyê ji xelkê Fransayê re bibêje, wî ji rabû serbêhatiya xwe kire xêzerroman. Xêzerroman bi navê Heta Reqayê tevî Kurdan li dijî Daişê hat nivîsandin. Wî di sala 2019 de ji xwe pirtûkeke bi heman navî nivîsandibû û hêvî dike bi xêzerromanê xwe bigihîne ciwanan. Ew ji qenala televizyonê RT'ye re li ser xêzerromanê peyivî tevî xêzkar Nicolas Otero behsa pêvajoya nivîsandin û xêzkirina romanê kir. Xêzerromana Hebert bi rexneyên baş hat pêşwazîkirin ku pirtûka wî ye bi heman navî jî di sala 2019 de bibû mijara nûçe û rexneyên cihê yên baş. Sedem jî di hemû rexneyan de diyar e. Kite bi kite behsa rastiyê kiriye. Yanî tişta ku Kurdên Rojava jê xwestiye, ew hewl dide bi pirtûka xwe û niha jî bi xêzerromana xwe bicihbîne. André Hebert di sala 2015 de diçe û tevlî nava refên YPG dibe ku li dijî Daişê şer bike. Xêzerromana wî weke rojnivîskeke vî şerê li dijî Daişê ye. Esas ew hinekî xwedîaliyekî weke manîfestoya siyasî jî. Nivîskar ji bo xwe dibêje, ez xwe weke aktivîstekî şoreşger, internasyonalîst, marksîst û piştgirê doza Kurdan îfade dikim. Tevî André Hebert qederê sî internasyonalîstên din ên ji Fransayê hebûn. Gava André Hebert careke din vegeriya Fransayê ajanên îstîxbarata navxweya Fransayê ew li mala wî girtin. Lê ew israr dike û dikare careke din biçe Rojava û di şerê li dijî Daişê de yê ji bo rizgarkirina Reqayê de cihê xwe bigire. Gava ku André Hebert û şervanên internasyonalîst vedigerin welatê xwe, hevreyên wan yên Kurd ji wan re dibêjin, hûn êdî sefîrên me ne. Behsa van tiştên ku wedîtî nebikin. Rastî bes e ji bo vê yekê.